Penaberiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê û Kurdên Çiyayê Şingalê dibe naveroka stranekê ser penaberiyê û stafê kar jî ji penaberên her du deveran pêk tê. Bîra kî dihat wilo serî me hat Ez bîra kî dihat wilo serî me hat Rûkar ber çava çû hew hilat Rûkar ber çava çû hew hilat. Bi xelkan bi penaber dikin wan hudûda dixin wan sînora dixin ev divê hedek jêr bê danîn. Bêguman Kurdê me yê zêdî jî Kurd in û ferma bi serê wan dihat û em jî ferma bi serê me dihat Kobanê wilo Rojava giş ana wek dizanê ino yanî em nizanin dawiya wê wê çawa bê em nizanin kes nizanê. Piraniya xelkê Şingalê yên sisiyê tebaxa sala borî di çiyayê Şingalê de hatin dorpêçkirin, bi riya Rojavayê Kurdistanê riha bûbûn û ji wir dîsa derbasî Başûrê Kurdistanê bûn, vê yekê jî bandora xwe ser bihêzkirina têkiliyên civakî navbera Rojavayî û Şingaliyan girtiye. Cebhe jî xwîşk û birayê hev destê xwe dine hev ji dijmin yek e. Ji em ê hewlînin bi zimanê hunerî ke şano bê ke film bê ke stran bê ke awaz bê em bigehîne ku xelkekî şiyar bikin û bes e şaşî lazim bibe yekdestî. Jimareke stran êşa Şingaliya tomar kirine. Wek wan jimareke berhemên hunerî êşa xelkê Rojavayê Kurdistanê qeyd kirine. Me stran kire yek perçe ku em xelkê Şingal û Kobanê û Rojava û em tev de vê stranê ku vê êşê em ji miletê xwe re bêjin. Êşa miletekî kamil û ew vê şewata wî nadirxî. Vê strana ku dema ku tu dibê em bûne penaber û em devera ketin yanî êşa her miletê xwe tu dibêjî. Em bûn kal kevir bela bûn vir û vir. Em bûn kal kevir bela bûn vir û vir. Mehmûd Ezîz penaberiyê wek qederekî her demê Kurd rastî wê tên dibîne. Lewma her demekê strana niştimanî tê pêş. Qedera me Kurda qey divê em kêfê nebînin. Yanî tu karî bêjî stranê ê neştîmanî teqrîben yanî hatibûn jibîrkirin û ja dest ê dik bûbûn. Lê qedera me Kurda tim bêtar bi serê me tên ev mesela ge ev xwediyê paçkê reş bi ser me dihatin û Şingal û Kobanî û Rojava û ev tofanî giş bi serê Kurda dihat û agir gîhaşt me jî. Zêdetirî 400,000 Şingalî her wiha zêdetir ji 250,000 ji Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê penaber bûne. Ev stran dê behsa penaberiya wan bike. Bi eyna gotin û eyna awazan straneke ser penaberiyê tê tomarkirin. Lewma kesê di bin van çadira jiyan dike heger xelkê Rojavayê Kurdistanê ve an Kurdê Êzîdî be her ew jiyana hane jiyana penaberiyê ye. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kempa Kebertû.